Birêz Hozan Efrînî, şîrovekirê siyasî li bajarê Silêmanî li Herêma Kurdistanê, piştî referanduma roja Duşemê niha reaksiyonên li seraser cîhanê berdewam dikin. Taybetî jî cîranên Herêma Kurdistanê Tirkiye û Îranê bertekên hişk nîşan didin. Me dixwest em bi te re biaxivin hinek rewşa li wê derê îşte bizanin. Li Silêmanî referandum piştî referandum rewşa hî çawa xuya dibe ji bo temaşevanên Kurdvîzyonê ji bo Dengê Amerîka tu dikarî çi parve bikî? Silav û rêz ji we hemû we re. Derbarê destpêkirina dengdanê li ser proseya referandumê li Herêma Kurdistanê û li Silêmanî jî ke em niha li derê ne, Bi awayekî baş derbas bû, bi rastî jî xelk bi jimarekî baş derbasî nav bûn lê hinek ji wan jî nirînê xwe bi erê dan û hinek jî bi neerê dan û hinek jî baykot kirin. Eva wekû yasa hemû hilbijartinekî ya em bêjin referandumekî li hemû welatekî ye. Lê piranî ez bi wê bawerî de bûm başî derbas bû bi dengê erê piraniya xelkê dengê xwe dan. Erê lê ez dixwazim hinek tu yanî piştî referandumê niha reaksiyonên tu dihene. Yanî piştî referandumê niha çi xuya dibe? Gavên ku pêşiya Herêma Kurdistanê çi ne? Û Tirkiye ev axaftinên Tirkiye û Îranê çawa te dîtin li Herêma Kurdistanê? Îran û Tirkiye xwe nerehet kirin, pir xwe nerehet kirin. Lê tiştê me re li Tirkiyê ecêb dimîne ev e, berî 4-5 meha Serok Komarê Tirkiyê Erdogan bi xwe piştîvaniya Herêma Kurdistanê dikir ji bo dewletekî serbixwe. Hemû kes zanê, digotin em li dijî Dewleta ku pkk û PYD çêkin lê em ne dijî dewleta ku li Herêma Kurdistanê çêkin em ne li dijî ne. Bi vê rengî jî îro em dibînin bi berevaja îro Erdogan qebûl nake û şer dike û hereşe dike, gefan dike, dibê em ê wan birçî bikin, em ê wan birçî bêlin, em ê rêkê bigirin, em ê wiha bikin. Bi nêrîna min Îran tu hinekî xwe nerm kiriye lê dîsa jî ez dibêjim di encam de bi nirîna min Erdogan jî Îran jî û Iraq jî wê nerm bibin û wê derfetên diyalogê ji dest nedin, neçar in werin diyalogê û ser masê bi aliyên Kurdî re rûnin û mijarên girîng li gel hevdi bi çareseriyê rastî a aram ji bo navçeyê ê werin ba hevdi. Baş e, Birêz Erdogan çima helwesta xwe guhertî? Eger şiroveyên te rast bin, yanî berê piştgiriya dewleteke Kurdî bike û niha helwesteke wiha tund nîşan bide, çima helwesta Tirkiye guheriye gelo? Nirîna min Erdogan dema ku piştîvaniya li Partî Demokratî Kurdistan dikir ku dewletekî Kurdî jî elankê mişkile nîne, wî bawer nedikir ku bi vê awayî hemû aliyên Kurdî ê Başûrê Kurdistanê yekdengî nêzîkî vê projeyê bibin û vê projeyê bi ser xînin. Erdogan tenha we dikir ji bo hem li aliyê kî li ser Iraqê kaxezekî fişarê çêbike û hem jî li ser Rojavayê Kurdistanê kaxezekî fişarê çêbike û hem jî li ser Amerîka kaxezekî fişarê çêbike. Mebesta Erdogan ev bû lê dema ku hat warê pratîkî ew hesabê Erdogan bi nav hev ket, hesabê li malê û bazarê wek hev nerneket. Ji ber wê yekê jî niha nerehet bûye û wa zirarêkê wê bike jî niha bi gefan û bi hereşan derbas dike. Baş e hinek jî dixwazim helwesta Bexda bizanim. Girêdayî Enqere û Tehranê Bexda jî daxuyaniyên tund, helwestên tund, gavên tund davêje. Wekî mînak daxwaza girtina firokexaneyên Hewlêr û Silêmanî kiriye. Wisa xuya ye ku kompanyaya Tirkiyeyê jî îro firok firînên ji Hewlêrê re sekinandine. Dîsa Lubnanî, kompanyaya Lubnanî û Misirî jî bi heman awayî. Bexda dixwaze çi bike? Ew zimanê ku Bexda bi kar tîne li Silêmanî çawa tê şîrovekirin? Gelo nerazîbûnek, tirsek nav gel de, nav siyasetvanan de? Ez bawer dikim ew helwestê Bexdadê helwesteke. Dikarim bêjim rê li pêş germbûna Kurda û li ser welatekî serbixwe vedike. Iraq bi vê helwêstê xwe dixwaze ku Kurd cuda bibin û dixwaze ku Kurd bi rastî cîrantî jî li gel wan qebûl nekin. Mixabin helwêstên aliyên siyasî yên Iraqê û parlemana Iraqê jî ketî destê wan, ez dikarim bêjim evna ne li xizmetî ew proja ku ewan dixwazin bi berevajê wê ez dikarim bêjim yek ji sebebê ku referandûm bi ser ket helwêsta Iraqê a şaş bû. Ji ber ku helwêsta Iraqê li dijî Kurda, li dijî mafê Kurda niha di vê demê dawî de pir bi şaştî derbas dibe, ne di cihê xwe de ye û rastî gorî destûra ku wan bi xwe qebûl kiriye, gorî we destûrê jî narin. Ji ber wê yekê jî niha rewş wê li xizmetî Kurda bê, ne li xizmetî Iraqê bê. Bi vê awayî eger Iraq here. Baş e birêz Efrînî, eger firokexane were girtin, Tirkiye û Îran sînorê xwe bigirin, bazirganî were qedexekirin û Amerîka jî, Yekîtiya Ewropa jî, hêzên cîhanê jî piştgirî nedin, çawa rewş dibe di berjewendiyê Kurda de? Yanî tu ne geş hinek ne geşbînî gelo? Ez bi nirîna xwe eger ez vê şiroveyê bikim, ez ê bêjim Tirkiye û Îran evna li sinora xwe baş nagirin. Evana tenê di aliyê germahiya niha de vê dibêjin. Ewna fêdakî mezin ji Başûrê Kurdistanê dibînin. Ji ber wekê jî ji aliyê bazirganî de ez di wê bawerî de me ne Îran û ne Tirkiye wê riya xwe berdewamî nekirin. Her wiha Iraq bigirê jî Iraq wê zirarê bike ji ber ku Iraq ne welatekî bi hêz e, ne welatekî serbixwe ye jî. Iraq hîn zeîf e, Iraq hîn birîndar e, Iraq hîn negihîştî ew asta bilind di desthilatdariyê de. Ji ber wê yekê ez di wê baweriyê de me ev yekîbûna gelê Kurd a ku ji bo referandûmê dest pê kir, ez bawer dikim wê Bêlê ku ew welatên ku Iraq jî di nav de riya xwe girtine, yanî em bêjin balafirên xwe riya wan girtine, yanî va balûzên xwe wê bigirin, ez dibêjim wê poşman bibin di dema pêş de bi wê rengiyê berdewam nake û Amerîka jî niha rexne dike, ema Amerîka jî dawiyê ez di wê bawerî de me wê vê proseyê qebûl bike ji ber ku prose proseyekî ê gel bû û gel îrada xwe nîşan kir, ez di wê bawerî de me Eger wek dibê yekbûna aliyên siyasî berdewam bê bi vê rengî ê gelek baş bê wê encamekî baş ji alî Kurda varê. Eger aliyê Kurda yekbûna xwe neparêzê wê di dema pêş de metirsî gelek hebin. Baş e tu dibînî ku ew aliyên siyasî Kurda yekitiya xwe diparêzin? Tu ev tişta dibînî niha? Îro min li Bexdadê dît heye. Li Bexdadê aliyên Kurdî, fraksiyonên Kurdî gî baykot kirin. Ew jî gavekî baş bû. Belê. Baş e em herin aliyê din yê tixûb Rojava. Karbidestên Rojava ji du sê roj in daxuyanî didin ku eger êrişek li hember hikûmeta herêmê hebe, gelê hikûmeta herêmê hebe, ew amade ne deriyê vekin û berevanî bikin. Birêz Salih Muslum jî do daxuyanîk dabû YPG amade ye. Tu vê daxuyaniyê wan daxuyaniyan çawa dibînî û dîsa hefteyê borî hilbijartinan komînan rêvebiriyên gund û taxan hatibû kirin li ser wan hilbijartinan çi bêjî ji bo paşeroja Rojava û Bakurê Sûriyeyê destketinê Kurda li Sûriyê ev hilbijartin çima girîng bûn? Dikarim bêjim di dîroka Kurda de du pêngavên girîng nêzîkî hev li her du perçên Kurdistanê hatin avêtin. Yek di 22 yê vê mehê de li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê hilbijartinên komînan yên ji bo federalîzma demokratîk dest pê kir. Eva pêngaveke mezin bû gelê Kurd vîna xwe nîşan kir ku ez azadiya xwe bi aramî dixwazim û bi deng wekû mafên çarenivîsî yên ku hemû miletên dinyayê li ser diçin bi vê rengî bi azadî dengê xwe didim û miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi riya wê hilbijartinên ku dest pê kirine gotina xwe kirin, gotina xwe bi azadî û bi demokrasî kirin. Dikarim bêjim van xalek xalê duduyê li hember wê jî dikarim bêjim ji bo Başûrê Kurdistanê jî helwêsta Rojavayê Kurdistanê pir zelal bû, piştîvan bû. Her wiha di vê dawî de jî piştî ku referandûm gi dest pê kir, hereşe û gefên welatên derdorê hatin kirin ji Kurdistanê re, me dît birêz Salih Muslim hevserokê PYD'ê di nêrîneka xwe li gel rojnameya Şerq El Ewsat Hediye Yusuf jî, birêz Hediye Yusuf jî heman awayî. Got em pê re ne, bi gelê xwe re ne û her êrişek çêbe li ser Başûrê Kurdistanê em Bêdeng namînin, em ê alîkar bin, em rêyê jê re vedikin jî û birêz Hediya Yûsif jî ew gotina kiribû hevserokê Sîstema Federalî a Rojavayê Kurdistanê gotibû eger tiştê çêbin li ser Başûrê Kurdistanê riya me vekirî ye, riya her kesî werî girtin, em sinorê xwe ji Başûrê Kurdistanê re vekirî dêlin. Erê, pirsa min dawî jî ev e, her di giredayê Rojava û Bakurê Sûriyê daxuyaniya Wezîrê Rejîma Sûrî hebû Welîd Mualîm ku Ew dikanin danûstandinan li ser daxwaza otonomiya Kurda bikin. Tu vê daxuyaniyê samîmî ji dil dibînî. Gelo çi bû sedem ku hikûmeta Sûrî daxuyaniyek vî rengî dide di vê demê de? Na, dema berê me digot em xweseriya demokratîk dixwazin, wê demê qebûl nedikirin. Dema ku ji xweseriya demokratîk piştî 33 sal e derbasî federaliyê dibe û hilbijardina dest pê kir û hilbijartin jî serkeftî derbas bûn û ji aliyekî din jî li Herêma Kurdistanê referandûm dest pê kir, evana neçar bûn vê rastiyê bipejirînin ji ber ku wan dît pêngavên Kurda pêngavên cidî ne, Kurd mafê xwe de cidî ye, ji ber wê yekê jî evana neçar bûn wê gotinê bikin. Yanî ê ji bo wê gotinê zêdetir çi bikin yanî eger bi diyalogê çareser neke wê bi şer nikane ji ber ku îro hêza Sûriye Demokratîk ew paytexta DAIŞ'ê li erdê xist yanî DAIŞ piştê rejîma Sûriyê şikandibû, piştê opozisyona Sûriyê şikandibû bû, piştê navçeyê hemû herêmê şikandibû ê herêma Rojhilata Navîn. Ê ku hêza ku ew li erdê xist ew hêza ê Kurda ye a federalîzmê diparêziye. Ji ber wekî jî evna eger bi vê rengî nêzîk bibin, ez di wê bawerî de me wê bikanibin feydakî li welatê xwe bikin, lê eger wi nekin wê zirareke mezin bikin ji ber ku li hember hêzê Kurda ez di wê bawerî de me eger DAIŞ xwe negirt ti hêzekî din xwe negire ji ber ku îro hevpeymana navdewletî bi seroketiya Amerîka piştîvaniya hêzên Sûriyê Demokratîk û Kurdên Rojava dike, eva jî li ber çava ye, ji ber wê yekê jî eger Sûriye bixwaze kêşa û aloziya çareser bike, wê bi riya diyalogê bê, ji bilî wê ti rê ji wan re tune, ne bi kêfî wî ye jî. Spasiyê te dikin ku tu li gel Dengê Amerîkayê Kurdvîzyon bûyî, gelek spas. Spas ji we re jî, her bijî.